Bi fermî çalakiyên Korbenda Davos demjimêr dehan dest pê dikin. Her wiha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ji demjimêr yazdan gotûbêjên xwe civînên xwe yên perawêzî dest pê diketin. Ji bilî wê yekê jî wê çendîn gotaran de beşdar bîtin. Di nava çar rojan de serok û serkirdeyên cîhanê zêdetir ji 2500 kesayetiyan li ser astên bilind û xwedankaran wê guftûgo nîqaşan li ser gelek pêşhatên Her wiha mijarên ku ev dinya me tê de gîr û dar in bikin. Beşdariya şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesrûr Barzanî di vê demê de çi giringiya xwe heye, dikare çi destkeftekê ji bo xelkê Herêma Kurdistanê li pey xwe bîne, li ser vê mijarê radiwestim. Ji hêjayê Diktor Rêber Fetah mamostayê zanîngehê ji Dihokê dipirsim. Diktor Rêber gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Dixwazim nerîna hewa bizanim di van şert û mercên alozên Kurdistan tê de derbas dibîtin. Li ser astê siyasî bi taybetî nakokiyên di navbera partî û yeketî di nava hikûmetê bi xwe de beşdarîkirina serokê hikûmetê di korbendê Davos de dikare hîç tiştekê biguhere yan jî armancekê bi dest bixe? Belê zor spas destê we xweş be. Korbenda Davos xwe tu dizanî xwe mezintirîn komvebûna xirvebûna aborî ye li ser astê cîhanê. Carê armancên ragihandiyên Davos hene ku ji wan jî di Davosa 23 de paşekişa aboriya cîhanî ya giştî û kêşeyên jîngehê giştî û bilindbûna pila germê û ev kêşeyên giştî hene ku di kor û korbendên Davosê de bi şêwazekî giştî têne behskirin. Lê li pişt Davosê hemî gava li pişt armancên giştî yên Davosê her pişikdarek di Davosê de bîtin hindek armancên Welatê xwe yan kompanya xwe yê dibirîn û li wê rê berevanî yan piştevanî lê diket û ji ber ku cihê gengeşekirina berjewendiyê welata ye li ser astê take welat bêjîn yan take kompanî li wê rê. Ji ber hindê jî piştikdariya serokê hikûmetê di Davosê de eve ye senga Herêma Kurdistanê li wê rê bihête behskirin û piştevanî bo Herêma Kurdistanê li wê rê te behskirin. Her wekî mêvanê berê nûke jî li Ewropa daye xuyakirin. Nexşeya wizê li cîhanê guherînên piştî şerê Ukraynê li ser cîhanê de hatîn, wek kiriye senga Herêma Kurdistanê di nexşeya wizeya cîhanî de bihête guherîn û bikevîte planê welatên Ewropa, welatên dewrûbera heta welatên zilhêz de ku hesabek bo bihête kirin. Ev senge tu dê çawa vê sengê bi kar înî xelkek giringiyê bi te bidetin, tu jî dê çawa vê bi kar înî ji bo hindê berjewendiyên kompanya û xwedankara û xwedanpîşe ku ev ê hemî evro pêk ve bi nêzîkî 3000 kesa li Davos kom bûyîne, Dê çawa serinca wan bo Herêma Kurdistanê rakêşî, eve xala here giring e yan here giringiya wê seredana cenabê Serokê Hikmetê ye bo Davosê ji bo hindê vê hevkariyê zêde biketin. Belê ihtimala pisyara te cihê xwe de bit rewşa niha ya nakokên nav Herêma Kurdistanê de û çûna Serokê Hikmetê bo Davos ihtimala cihê pisyarê bîtin. Nexêr dema Te piştevaniyeka bi hêz ya kompanya û xwedan berjewendiya û jiyana aborî te li welatekî peyda kir, xweşgozeranî dikihêşte wî welatê û dişêtin tu bi xweşgozeraniyê xelkekî jî dema hikmet dişêtin bi diristî karê xwe biketin, dişêtin van nakokiyên navxweyî jî bi çareseriyek bi çareserî bibînî tu rêkên baş bo bihêne dîtin. Ji ber nêdê pişikdariya Serokê Hikmeta Herêma Kurdistanê li Davos bîtin Babetekê derekî bîtin li bêjin kartêkirineka xwe weka mezin li ser navxweya Herêma Kurdistanê jî heye û em bawer dikeyn bêjin kartêkirin li ser geşbûna paşerojê yan paşerojeka geştir ya Herêma Kurdistanê hebêtin pirêka girêdana hevberjendiyê hevpişk Digel van xwedan berjewendiyan ku evro li Davos û sibahî li Davos kombûn û gengeşa dikin. Diktor Rêber, li ser axaftina te ya dumahiyê ku te gotî li ser esasê bingehê berjewendiyên hevbeş, pêwîstiya cîhana evroke piştî şerê Rûsya û Ukranyayê bi taybetî ev qeyranên derketîne meydanê, Heta çi astî bi Herêma Kurdistanê heye bi taybetî li ser astê enerjiyê? Şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Serokê Hikûmetê çawa dikarîtin van welatên heyên zilhêz, tilyardêrên cîhanê qane bikin li ser vî esasê berjewendiyên hevbeş bihêne Kurdistanê? Belê xwe şerê Ukrayna nexşeya wezê bi giştî li cîhanê guhart. Nexşkêşeya krîza bêjîn xwarinê li cîhanê peyda kir. Tirsekê xiste ser geşeya aborî, pêşbîniyê di Banka World Bankê bo geşeya aboriya cîhanê bêje ji du sedê jî hatine xwarê hatine êk point heft bo seranserî cîhanê. Mela wê cîhan ya beramber tirsekê ve ji ber ku bi giranbûna yan negehiştina wizê bo bo kargeh û xwedankaran wet ketin ku geşeya aboriya cîhanî hemî berevpaş biçîtin. Vedîtina çareseriyê bo kêşeya wizê girêdayî vedîtina çareseriyê ye bo kêşeya krîza xwarinê li cîhanê, vedîtina çareseriyê ye bo kêşeya paşekişeya aborî seranserî cîhanê. Ji ber hindê rast e Pêgehê Herêma Kurdistanê di nexşeya wizê de pêgehekê biçîk e, bes gel çend pêgehên diyên ku em zanîn li Rojhelata Navîn peydakirina wizê de taybet gaza siruştî ku Herêma Kurdistanê paşerojeka geş jê tête pêşbînî kirin ku weberhênaneka mezin tê de bihête kirin û rêjeka mezin berhem bînîtin. Çêtin bîşte pişke ji çareseriya kêşeyeka cîhanî bi ser rastî bîtin. Çimkî kêşeyeka cîhanî ku geşeya aborî ji du ji sedê bête xwarê ya pêşbînî kiribû li mabeyna du û sêyê bîtin û hêta pêşbînî ki êk point heft bîtin. Mena wê cîhan aboriya cîhanê ya beramber sistiyeka dî ku ji ya 2008ê û ber ya 2019 ya Covidê jî bi tirstir bîtin. Ji bo hindê vê tirsê nehêlin bi serahet cihê giringîpêdana welatên zilhêz e giringî cihê giringîpêdana welatên senga xwe ya aborî jî heye li Herêma Kurdistanê û di pîteyê jî ez pê bar dikim dê pê den û bangkirina Serokê Hikmetê bo Davos jî Ez bar dikem pişkeka here serekî ji vê girîngiyê. Belê. Diyar e Doktor Rêber li vî bajarokê biçûkê befrê da pûşî gelek mijarên germ dihêne nîqaşkirin. Di navbera kesên yekem û xwedan qerarên cîhanê. Lê dîsa em vegerîne ve xala cewherî gava em kurd dibêjîn her kes dizanît kîra wî diêşîtin. Di şert û mercên niha da ku piraniya enerjiyê li wê hêla diye û niha jî di nav hikûmetê bi xwe de qeyranekê ser hildaye. Bi reya te îmkan tê de ye bo derbaskirina van qeyranan û nakokiyên siyasî heta Kurdistan bikaribîtin bi awayekê berfirehtir cihê xwe bigirîtin li ser nexşeya enerjiya cîhanî? Bê guman êma xwen em welatekê biçîkîn. Welatekî nakokên navxweyî me yê teyîn. Welatên biçîk hemî gava hêza xwe ya mezin nîne. Vêca eger ev welatê biçîk jî hemca di navbeyna xwe de ye du parçekirî bît yan yê yê girtî nebîtin dîsa hêza wî her her lawaz bîtin. Hemî gava axiftina siyasî û aborî ye jî ku hêz tê girtinê de ye. Eva niho li Herêma Kurdistanê çêdibîtin. Bi rastî kar tê kirin li pêgehê Herêma Kurdistanê li ser astê cîhanê û ser astê Iraqê û ser astê deverê hemiyê heye. Ji ber hindê bêguman du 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 dîtin bo berjewendiyên Herêma Kurdistanê nabêjim nakokî belku du dîtin bo berjewendiyên Herêma Kurdistanê kêşeyekê peyda diketin ku Êdî me wel wel me dikirin heta gelek cara bêhêvîbûnek yan rewşeka nalebar bo xwe bazarên navxweyî bo xelkê nav Herêma Kurdistanê peyda bîtin. Lewma jî eva dibîtin li Herêma Kurdistanê bi rastî ez bawer dikim kêşeyeka di navbeyna partî û yeketî de bila serîh bîn. Kêşeyeke heger nehête çareserkirin kêşeyê dî li dîv de tên. Bîtin pişikdariyeka hinda mezin jî ya li Davosê yan van hemî korbend û navendên dewlî jî. Eger bi êkgirtinekê bîtin dê hêzeka dî de tê. Eger çûna Bexda bi êkgirtî bîtin dê hêzekê de tê. Eger dîtina hemî kêşeyên Herêma Kurdistanê dê hêzekê de tê. Tu zanî yanî heta wize jê me behsê wizê kir, wize navbera her du zonên di me de ya dabeşkiriye. Bi êkgirtina van weko hêzekê saygeka master dide Herêma Kurdistanê. Diktor Rêber Fetah mamostayê zanîngehê ji Dihokê gelek memnûn bûm bo dem û şiroveyên hewe hîn her hebin serçavê min.